لە ئەڵمانیاش بێگومان لە زۆر هەرێم لە هەفتەکانی ڕابردوودا هەڵبژاردن کراون، لە هەندێکیاندا بەربژێری کوردیش هەبوون، لە هەرێمی هێسن، هێسنی ئەڵمانیاش ئەم هەفتەیە هەڵبژاردن هەن، لەوێ نەک هەر بەربژێر بەڵکو لیستی کوردی هەن، لە شاری گیسن لیستێکی کوردی هەیە بە ناوی کوردستان، لە هەڵبژاردنی بڵێین شارەوانی و شارەکان باسی ژیانی ڕۆژانەی خەڵک دەکرێت، بۆیە یانی بۆ نموونە لە شارێکی وەکو فرانکفورت، فرانکفۆرتی هەرێمی هێسن، پارتی سەوزەکان داوا دەکەن کە میزکردن لە شوێنە گشتیەکانی ئەو شارە بۆ هەمووان بە خۆڕایی بێ. مەسەلەیەکی زۆر جدیە لەوێ، چونکە وەک باس دەکرێ لەوێ هەم بڵێین توالێت یا ئاودەست لە شوێنە گشتیەکان کەمن، هەمیش ئەوانەی هەن گرانن و دەگەنە یانی نزیکەی یۆرۆ نیوێک کەسێک کە بچێتە بۆ ئەو توالێتانە. دەگەڕێمەوە سەر بەربژێرە کوردەکان، ناوچەکانی ئەوان جیاوازن، کاک حەسەن سەیفەدینم لەگەڵە لەسەر لیستی سۆسیال دێموکراتەکان لە شاری گیسن. کاک حەسەن ڕۆژ باش، ئەز دخوازم تو بخۆ بێژی کە پلانا تە چیە بۆچی گەرەک کورد لە گیسن دەنگێ خۆ بدن تە؟ پلانا تە بۆ وان چیە؟ Belê şeva te û a temaşevanên Rûdaw xweş bê. Ême ez wek kesekî berê ez endamê Auslanda Beirat yan jî Encûmena Biyaniyan a bajarê Gießen bûm pênc salê derbasbûyî. Carek dîtirê min xwe kandîd kiriya ji bo Encûmena Biyaniyan yan jî Meclisa Ecan be a yanî li vê li wîlayeta Hêsên navê ne Auslanda Beirat e. Li hinek Wîlayetê dîtirê navin navê wan Integrasyon hate. Lê li cem me ez pênc sal e ez endamê Auslanda Beirat bûm. Min karîbû ez xizmeta kultura kurdî bikim. Ez zimanê kurdî zimanê dayikê min dibistana da xwendin kursê zimanê kurdî li dibistanekî me da xwendin bi şiklekî resmî wek Auslanda Beirat me karîbû. Û timî jî berdewam in em roja kultur her sal heyva heşta em nîv saetê beşdarî roja kultur dibin, kulturê kurdî tevlî kulturên dî dikin. Ev wek şikilekî bi rengkî kurtayî wekî dîtirê xizmeta Her xizmetê dîtirê reng û pirsgirêkên beyaniyan wek pirsgirêka cinsiyetî, cinsiya anha li Almanya û taybet li bajarê me jî yanî du sal û nîve heta sê sala berdewam dike, dirêj dike. Ew jî wek tîmekê wek mewdûekî em ser disekinin û em bi kesê berpirsyar re em bo ji wan re dibêjin. Belê, keremek. Belê. Kak Kak Hesen, ez hatime bajarê Gîsinê. Bi rastî bajarekî pir xweş e û gelek Kurdên hêja jî sîmpatîk li wê derê ne. Piştevaniya Kurda bo te çawa ye li wê derê û bo berbijêrên din yên Kurd jî destekê didin we, piştevaniya we baş dikin û gerek çi bikin? Belê, ji xwe wek Yanî ez berê bi dengê Kurdên Gîsnê ez derketim, ez bûm endamê Aslanda Beyrat ya Gîsn û niha jî em em me xwe kandîd kiriya ji bo dîsa ji bo Aslanda Beyrat. Her wiha ê me me xwe kandîd kiriya ji bo Kreistag yanî ji bo berlemanê Muqataa Gîsn. Kreistag li ser lista SPD numara 51. Ew tiştekî nû ye, min ez hewl didim ku ez tevlî berlemanê wilayet muqatayê bibim, Kreistag ya Gießen û tu zanî berlemanê muqatayê gelek tiştên giring, muhim distê wê de hene, her tişt dikarê bêjî distê wê de yanî meselê Meselê xizmetguzarî, meselê medresa, dibistana, kultur, her tiştek destê wê de ye. Ew dikarê biryarê bide. Entegrasyon gelekî girîng e. Êma heger ez tevlî ez derkevim em ê karibin Pirsgirêkê revenda kurdî, revenda yanî biyaniyan giştî em ê bigihênin kesê berpirsyar. Gelek baş e, gelek spas kak Hesen Seyfeddîn digel min bû. Kurdên ku li li Hêsinê ne û li Gîsinê bi taybetî jî kak Hesen Seyfeddîn berbijêr e li ser lîsta Sosyal Demokrata ji bîr nekin û berbijêrê din jî gelek hene. Wekî min got lîsteya Kurdistanî jî heye û li gelek bajaran berbijêr hene gelek giring in. Wekî we dît li Holanda jî me behs kir. Jiyana rojane ya diasporaya kurdî gelek girêdayî şaredariyan e. Dema ku kurd li wê derê bin baştir fêm dikin ku pêwîstiyên yên diasporaya me li bajarên cuda çi ne. Gelek spas kak Hesen Seyfeddîn.